Careke din temaşevanên hêja dronên Tirkiyê kombûneke xelkê sivîl li bendava Teşrînê bombebaran kirin. Li gor zanyariyên li ber destê me çar kes şehîd bûne, bi kêmanî 15 kesên din jî birîndar in. Ev ne cara yekem e bêguman. Ev cara sêyemîn e ku dronên Tirkiyê kombûna sivîlan li bendava Tişrînê bombebaran dikin. Herî dawiyê 16 vê meha yekê di encama êrişa dronan de kesekî canê xwe ji dest dabû. Ev jî dîmenên îro ne ku hûn dibînin xelkê sivîl in li wê derê kom bûbûn. Dronên Tirkiyê ev xelkê sivîl ku hûn ser ekranên Rûdawê dibînin bombebaran kirin, şehîd û birîndar hene. Ka bila hemû xwe bidin alîkî. Mazlûm Abdî, Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê li gel General Michael Kurilla, Fermandarê Hêzên Amerîkî Centcom û General Kevin Lay, Fermandarê Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê û hejmarek fermandarên hêzên hevpeymanan civiya. General Mezlûm ji wan xwest ku rê li ber êrişên li bakurê rojhilatê Sûriyê bigirin ku Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê pê re dibin. Her wiha tekezî li ser girtiyên DAIŞ'ê kirine ku li kampa Hol dimînin. Mezlûm Ebdî daxwaz kir ku agirbesteke mayînde Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hebe, ewlehî û aramî li seranserê Sûriyê jî were misogerkirin. Li aliyê din Mezlûm Ebdî di hevpeyvîneke taybet de li gel televîzyona Almanî ZDF got, yekemîn civîna wî li gel Ehmed Şera Fermandarê HTŞ'ê du saet û nîvan dirêj kiriye. Got civîn baş bûye, erênî bûye. Dibêje ew weke HSD dixwazin beşek bin ji artêşa Sûriyê lê weke xwe bimînin. Yanî HSD nayê helkirin wê bimîne. Dibêje hêzên wan çekên xwe radest nakin û naçin malên xwe. Got, Bêhtirî 3000 şervanên Kurd di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd bûn. Dema Sûriyê derbasî qonaxa xwe ya nû bibe, hemû şervanên Kurd ên ku ne ji Rojavayê Kurdistanê Mezlûm Ebdî dibêje, ew ê vegerine herêmên xwe. Di hevpeyvîna xwe de got ku wan daxwaza federaliyê nekirine, ew daxwaza rêveberiyeke xweser dikin, ku desthilatên wê berfereh bin û Sûriye nenavendî be yanî dibêje Sûriye divê le merkezî be. Got, DAIŞ piştî ketina Beşar Esed gihîştin depoyên çekan û dest bi êrişan kirin. Got, armanca Tirkiyê ji êrişan ew e ku hebûna gelê Kurd û HSD'ê tune bike û dixwaze dest deyne ser zindanên ku DAIŞ'î lê girtîne lê dibêje ev yekî jî nayê qebûlkirin. Her wiha got jêrxaneya li Bendava Teşrînê ber bi ji ber êrişên Tirkiyê hatine rawestandin ji kar ketine. Şer li Sûriyê bi dawî bûye dibêje û divê şer li herêmên wan jî êdî bi dawî bibin û dawî li êrişên Tirkiyê werin. Ev beşek bû ji hevpeyvîna Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî.